Yanê bi rastî yanê dilî min bi dayikê şehîdan dişewite. Yanê bi rastî yanê her roj ez ê bibînim dayikê me didêgirîn. Her roj ez ê bibînim nalîne, qêrîne, heware, gaziye. Yanê çi hatiye serî me em nizanin. Ji bo çi em nizanin? Ji bo çi em çarekê ji der yanê çarekê ji derdî xwe re nabînin? Yanê ev çi derd hatiye serî me? Ev çi belo hatiye serî me? Ev çi xezeb hatiye serî me? Ev çi êş em dikişînin? Ev çi nalîn ji me derdikeve? Ji bo çi ev belo hatiye serî me? Ji bo çi ev derdo em dikişînin? An ji bo yanê ji bo çi ev derdo hatiye serî me? Ji bo çi em vê êşê dikişînin? Ji bo çi ev xezebo hatiye serî me? Ey gelê min ê Kurd, ji bo çi em vê êşê dikişînin? Hevo pirsin e. Vê pirsino gerek em li ber biskinin û em ji xwe bipirsin, jê derdorê xwe bipirsin. Em ji Xwedayê erd û ezman bipirsin. Ji bo çi hev belo hatiye serî me? Ji bo çi ev xezebo hatiye serî me? Ji bo çi ev derdo hatiye serî me? Ji bo çi em vê êşê dikişînin? Her roj dayikên me didêgirîn. Her roj şehîd xwînê dirjînin. Xwîna zelal, xwîna paqiş. Ji bo çi ye hev xezebo? Ji bo çi ye? Yani ez xwe re radikim, dîdinim, ez pê difikirim. Yani ji bo çi vê belo, belo dî belo, xezeb dî xezeb. Êşkişandin dî êşkişandinê tê serî me Kurdan. Yani em negihîştin cîkî ku em dermanî vê meseleyê em bibînin. Hevogî pirs bîn min xwest ez bîsî xwe bikim û bîsî we jî bikim. Îcar ez ji we hêvî dikim vê pirsinê niha ez pirsî me yanê ev yanê ji bo çi em vî derdî dikişînin, ji bo çi em vê xezebê, ji bo çi ev xezeba hatiye serî me, ji bo çi em vê êşê dikişînin û ji bo çi ev belo hatiye serî me. Hevna gî pirsin e. Ez li bendê we me ku hîn di bin vîdyoyê de binivîsînin her kes yê ku dibîne her kes yanê çi fikir hat bolê te mişkîle tine lê bes ez dixwazim ez zanibim ji bo çi hev xezebo hatiye serî me ji bo çi hev belo hatiye serî me çi hat bolê te binivîsîne di binî vîdyo de û paşê wê nivîsandinê we ez li gî ber biskinim. Û dîvro ez ê bersîfin din bidim we. Ji kerema we bê bersîfê vê pirsino bidin. Wez birayê we Azad Kûse Barovî.